Pirs û pirsiyariyê Batmanê hene. Îro ciwanê me bêkar in, ciwanê me ne xwedî îş in. Ciwanê me mekteba jî diqedênin, li gor qezenckirina mekteba xwe nikarin bibine xwedî îşekî. Lê de werin em ji we tewa re dibêjin, em xweyîtiyê li Batmana xwe bikin, xizmet û xebatê ji Batmana xwe re bênin û gêncê xwe têxine îşa. Ne tenê xistina kadroyê dewletê bi xwe. Em bikin ku bibine xwediyê îşê xwe bi xwe. Îro em dibînin zarokê me, gêncê me, heta qîzê me, keçê me bûne mubtelayê esrarê, bûne mubtelayê narkotîk. Ev hal em dibê ne layiqê me ye. Lazim e em mucadelê bi wana re jî bikin. Em wan zarokê xwe ji wan kirinê xerab dûr xin, wan xelas bikin. Lê ji bona vê jî xebat lazim e, ked lazim e. Îro di gelek xizmeta de Batman ne layiqê wî heddî ye ku îro tê de ye. Ê de werin lazim e temsîlkarê me, wekîlê me ji me re bibine destek, bibine xwedî, li me xwedî derkevin da ku em xizmetê xwe bi pêş de bidin. Ne ku em rayê xwe bidine wan wekîla, wan namzeta ku piştî ku çûne ser wan koltixa me ji bîr bikin. Lewra em tev jin û mêr, ciwan û îxtiyar, gundî û bajarî, em tev ji roja ewil de em dibêjin em ê hev in. De werin, kerem kin, em bi hev re bêjin em ê hev in.